Çi ye? Te vekir. Ha ew te kire weke televizyonî xwedî. Ya. Ya tu bîst tolê yungê tolê tolê yungê du bîst tolê yungê Umudo. Tu weka navê çi ya? Ha deqekî. Anne. Çi bû? Esma roj baş. Roj baş, roj baş, hûn bi xêr hatin. Hallo zusammen. Erê ya. Wir kochen heute im Livestream. Erê em ê îro siba me gotiya me di YouTube da em ê em ê caniyayînê vekin ya çiqas e zanî ev belkî saleke jî em xweşik neketine live YouTube da. Em neketine caniyayîna YouTube bi rastî jî me got ka em îro bi kevnê de û em ê jî îro pê de piçekî zêde vekin ya gelek dibêjine me çima û nakevna normalde gerek em nekevne ya TikTokê de a TikTok boş e bi xwedî TikTok boş e ema bi rastî we ya YouTube rast e ji ber wilo heta ji we werê xwedîkî bikevne layfa me ya YouTube de û ji niha de hûn hemû bi xêr hatin ser çava hatin gelek gelek sipas ji we tev de re. Tamam, dixeyî dinya, dibêjin çima tu bi almanî diştexilî, çima tu bi tirkî û çima tu bi kurdî. Ji ber ku ez zanim gelekî li yê welêt li me dimeyzênin, dibêjin Meyrema bila çima tu bi kurmancî naştixilî, em tiştekî ji we fêm nakin. Ava em ê bi kurmancî ştexilin, deka vê ca werin. Ka bê me yê çi bê? Tamam deka deka navê çi ya? Em ê çi çêkin? Xwedê niha ez jî nizanim ê çi çêkin. Roj baş. Roj baş, roj baş. Roj baş auch an euch. Roj baş. Înanê nîne nîvê tiştê TikTokê, nîvê vîdeoyê TikTokê hemû derûn e. Zanê bê çima? Ka bê çima? Bêje me çima Umut? Çima? Çima ha tamam. Zanê çima? Ka ez ji we re bêjim bê ma çima. May ev ne ribotan ne. Ev ribotan ne ka serê jî bêne. Î ha çima ew şipêl me ve weka. Ez ê ha şipêl wa ve çêkim. Bê mayê çê bê yan ne. Ka hilê deqekekê ji qest wê dê jê dikin dihilênin dera go çê dibê şanî we din ji we were go wilo ye ji hemû tiştî bawer nekin. Ha weke min go şipêl we ve çêkim nû bawer kin. Kamê tu xwedê kî kamê ez ê şanî we dim. Aleykum selam can bêje selam aleykum. Aleykum selam ser çava gelek spas hûn bi xêr hatin kalê ji barawa ehlê feqîra. Ach so. Tamam. Ja das ist bisschen verwirrend. So tamam hêda. Ya mesela min çend cara TikTokê de dîtiye di vîdeoya de mesela navê çi ye xurma û gwîza dixine robotê de halbike wê dê şanî we nadin ha bi navê xwedê wê dê jê yanî ew der nîne tenê berdiyê û î de wexta xilas dibê nû vala dikê ê çima tu wê de şanî me nadê wexta wexta tu dixiyê û tu lev dixê û ka bê mayê çê bê wê çê nabê wê dê şanî me de asil ew der önemli ye ha mey xwedê heta em çêkir robota em gişte peqî bû çê nedibû çunku. Yanî di hemû derûne bi xwedî. Ema me îda aqilê min gote me û zanî çi bika. Min tenê hemû vala kir. Ez ê niha ji pê li we ve jî çêkim. Me ji pê li we ve. Deqekekê. Ez îro TikTokê de gelekî naştixlim. Ez ê berê xwe dime YouTubeê. Ev xurmê me ne. Bi xwedî xurme ji me re hatibûn û min got xwe ev qa xurmê me ne xebînetê. Ka ez resepteke çiqa xweş çêkim. Ka meyzêne. Zanîv çi ne gwîz û xurme ne. Deqeka kê vê cezên ha şanî we jî dim. Ha gelek pêşî were zaxena ez hêja vê şanî we dim. Meyze. Ich verstehe gerade überhaupt nicht was du machst, was du sagst. Ich Guck hab mal, keine Ahnung. die, die Video TikTok alles, also nicht alles vielleicht, aber die halbe Lüge. Warum? Weil, weißt du warum? Nein, weiß ich nicht. Äh, die sind Datteln und das ist Walnüsse. Ja. Ach, die sind Walnüsse. Und hier ist Datteln. Die sind so Datteln. Vom Datteldealer. Genau, Die von könnt ihr auch selber Datteldealer. bestellen. Mit dem Rabattcode Medium15 bekommt ihr 15% Rabatt. Erê xwedê maşallah çi xorme ne hemû goşt in die sind nur Fleisch. Fleisch xorme maşallah çi xorme ne ka zê zê deqekekê nêzîkî we kem zên ha ji we re bêjim bê me vas îhmayîn. Ka ez meyzên. So hûn dibînin maşallah. Wie viel Kilo? Fünf Kilo ne eine Paket. Ja. Eine Kilo fünf fünf eine Paket fünf Kilo 5 kilo ne paketa wanakî. Tamam deqekekê vêca kabê ma rast e wilo hûn hemû tiştî ji qemera diveşêrin wê dê qut dikin dibin dibê qey hûn hemû jî wilo bawer dikin wêca ka da şanî we dim ma Umut gibt mir Messer. Umut ich fahre jetzt zu Ramazan. Welchen Ramazan? Vê 21î nase dibêje ez ê çime cem Ramazan. Mein Cousin Ramazan oder wie meinst du? So, ich mach die Kerne raus, ez ê sîsika derxim. So me sîsik derxistin. So. Ach so, grüß Ramazan von mir. Umut bitte TikTokê nemeyzê li YouTube meyzêne. Nee, holo naka. Ama raje qotika raje tişkam dox ez Ich war will jetzt dixwazim. nicht mit dir im Livestream streiten. Ich will aber da gucken, nicht da gucken. Tamam, du mach da, ich mach hier. Ê nika bigire tişkane. Was denn? Ich will, weil die Leute erklären û qemera me li gelekî hoch e. Warum so hoch? Wie hoch? Nicht hoch viel? Nein. Tamam, egal, derew nîne. Meyz. Grüß Ramazan. So, ich mach so vier, vier Teil, keme çar qet xurmekekî. Ich verstehe immer noch nicht, was du machst. Doch, doch, guck mal, ez ên ha û nên ha feştî û nên ha û nê bê ma çima û nên ha fêhm kin ma ez çi dibêjim. Pêşî ez xurmê xwe sî çareka hûr kim. Dibêjim me te ribotê çênedikir dibû herî nedizîvirî. Ja, Ja, die macht aber man auch die nicht so. zeigen so einfach und man sagt, ah, ka ez jî çêkim. Navê Xwedê wilo dikin kî got bê mod bê Xwedîyo ka ez jî çêkim. Ja, die zeigen so einfach, man will sofort auch danach machen. Yanî wilo şanî min hot din kî gom hot bê ha Xwedîyo ka ez jî niha ji xwe re çêkim. Halkê ne wilo ye bi Xwedê. Yanî daxane hûn zan ji wilo gelek dibêjin tişt min re xirab bin, çênabin û vir dewê de. Ya. Umut, Umut hier ist der Can. Salam alaikum Can. So de ka hê de deqekekê. Min bi Gesandter zorê der zanî Unschuldigen, wie geht's? min bi Wie darê geht's, Cousin? kotekê çêkirin navê Xwedê. Hûn ê dibînin. Can schreibt, ich liebe euch beide. Can, wir lieben die auch. Gelek vielen Dank Can. Deine Name ist so schön Can. Ja, Can û Bacan. So. Bêje du musst hier gucken, Kanki. No, ich guck hier heute. Ich guck heute euch nicht. Ich guck hier. Ja, weil meine YouTuber fahren, äh, ich bin so lange nicht in YouTube. So hier als am Gießen. Gießen, Ich verstehe immer noch nicht, was du sagst. Hêde ne kalb sabr nake subhanallah. Wir können, äh, Moment. So. Ha, so, hêda. Hingî tirsan çênedibû ji ber ku min tenê îdek çar lib çêkirin. Ha min zan das ist nur pa pa Walnüsse pa Datteln. Aber Walnüsse muss bisschen mehr gwîs piçikekî divê zêde bin. So. Ich zeig euch. Ka ma rast e wilo çi zanê manê ribo ribota min zanê keliye na zo varm. Goyê peqê çênedibû ji ber ku. Deqekekê ez ê şanî we dim. Guck mal. Ew hûn wilo li wa videoyê enfaq meyzênin ji we were ku hemû tişt wilo ye. Die sind alles Lüge bi Xwedê. Nîvê ji wa. Yanî Xweda û li bin netê de li bin netê de ema yê dî hemû înan kî wê dê şanî we nadin qut dikin dibin dibin. Also. So, guck mal. Das sind Datteln Ha und ê niha Walnüsse. ji ber ku min çar li bixistinê ê çê bin. Ema ma min karî heft cara jî ribotê bişuxilênî. Me yim tenê hindik xistinê ema me anî heta bi vir ji binî çê Du nebû. verstehst das nicht, der ist nicht dafür geeignet. Das ist geeignet. Belê belê. De Andi, guck mal, wenn ich dir Guck was. mal, guck mal, ka bi Xwedê kî zê ji me çê nabin çê nabin me çê nabin hiya hiya. Aber was ma min çi kir î de ji va ji va re min çi kir min ji va re çi kir min avin xiste ser de. Meyzê ne îşte aqilê min gote min ku halo çê nabê min jî av xistiye hê de do ich bringe Wasser. Äh, Kehlêna ga îşte da hûn wilo ji wa videoya behwer nekin ne wilo ye Andi, ich îşte. verstehe nicht, was Ja, du die guck ganze mal, Zeit ich hab sagst, ja. bisschen Wasser reingemacht. Can sagt, mach bisschen Olivenöl rein. Ha, xebera wî ya, das Na stimmt. aslında min jî ay min jî ez jî fikirîm ob ich Olivenöl aber min got Wasser ist besser. Vê neqlê hîç çênebû ji vê Sag mir re. doch erstmal, was du machen möchtest. Guck mal, guck mal, diese çênabin einfach. Yanî hemû înanên heta me çêkirin nîna. Em ev min re çêbûn yan ha li ber qemera min çênebûn xwedî. Zanî ich hab ohne Kamera das gemacht, das hat funktioniert mit Wasser. Aber warum jetzt nicht funktioniert, das weiß ich nicht. Meys, daxene hûn zanibin bi rastî jî hemû vîdyo ne rast in, ne rast in. Belê rast in, çilo No ne rast in? feqîra îşte li ber wa ji wa li wa dimeyzênin, li wa dimeyzênin dibê kamê li ber wa ji xwe re xwarinê çêkin, ama bi Xwedê qenala me em hemû tiştê xwe wilo şanî we didin. Em çilo çêkin ximey xirabû jî em şanî we da mey ev bi min re xirabû, çênebû. Ya, çênebû. Ha? Ich muss erstmal mein Essen machen, es ist keine Zeit. Ja, okay, okay, ich, alles klar, tamam, tamam, okay, alles Ich klar. weiß auch nicht, was Ja. du machst. Aber yanî daqene hûn zanibin hemû tişt mihora çê nabin yanî daqene hûn wê zanibin ne weke ku hûn li vîdyoya dimeyzênin ku ne xwe şik şanî we dê ji pêl we ve hemûyî çêkin ama me ev çêkirin bi xwedê min peşkik av birda ser wa ha hûn ê dibînin meys gwîz. Sag mir, was du mit das, mit dieser Masse machen möchtest. Ja, ich mache jetzt. Ew ê niha bînin ez ê çi çêkim. Deqekekî. So. Wir sind auch bei YouTube live, damit ihr Bescheid wisst. Sayenizde Almancam gelişiyor. Teşekkür ederim. Ya, işte feqîra yanî deqene hûn zanibin hemû çiş çê nabê mihora. Ich hab eine Frage, was arbeitet dein Sohn? Ah nee, was arbeite ich? Ya dann sag mal. Ya Weiß sag ich du, nicht. was Du arbeitest musst da, du? du Du musst weißt nicht, selber was dein sagen. Sohn Anne arbeitet. ez xuroka helê. Was gibt's heute Schönes? Ama ha mey berê wê bide vîr piçikekî vê dî. Çilo ez bin ma Äh, ich mache eine Ausbildung zum Mechatroniker. So, tamam min dezgehê xwe paqij kiribû. Deqekekî. Hı, ya. So. Aso ka destê xwe piçikekî yax kim. Bisher haben wir noch nichts gekocht. Ich mache aber gleich richtig leckeres Essen. Ich mache Hähnchenschenkel, brate ich an in der Pfanne. Dazu mache ich Basmati Reis und Salat. Ez ê Oder? Ya, ez ê heme destê xwe Olivenöl lê kim. Tamam deka hilê. So. So. Ich verstehe nicht, warum der Chat hier nicht offen bleibt. Das, das stört mich ein bisschen. Ähm, ihr könnt ruhig Kommentare schreiben. Liked auch bitte unseren Livestream. Schaut euch den mit euren Freunden, Familien an. Wie meine Mutter und ich uns streiten und gemeinsam kochen, oder? Ya. Ya. Ev rastî xweş çêdibe normal de ev masê ama weke min gotî divê min ho bi zanebûn çêkê. Yanî hemû tişt ne weke got vîdeoya de dibêjin û û xuya dikê. Înan kî ne wilo ye. Gizem fragt, was ist das? Gwîz û da û xurme ne. Rede auf Deutsch bitte. Das ist Datteln û Walnüsse. Habe ich min li robotê kir. Datteln, Walnüsse zusammen im Mixer gejagt. Ja, genau. Und ich weiß nicht, was meine Mutter damit vorhat, keine Ahnung. So. Aha. Bei uns gibt es Reis, Hähnchen, Porree, Kartoffeln, Eintopf. Ah, sehr lecker. Sehr Guten lecker. Appetit. Erê bi xwe Lasst es euch schmecken. Heyat çê dibî çima? Ku min xweş çêkî xweş çê dibî. Gwîzên piçikekî girmana. Va meine Walnüsse die sind noch bisschen grosser. Gross. Ji ber wilo piçikekî hevdû nagirî. Deqekî. Tamam ez ê vê nijin hat çiqulata xwe çêkim û deqekî. Ez xwazim piçekî te nikim Umut. Nein, hab ich nicht. Was? Bêje çi? Bêje bêje. Ist lecker, oder? Was? Sehr lecker. Ku min xweş çêkî heyata. Doch. Tamam. Ha halo. Zo. Deqekî. Tamam. Ka ha de vê vaj min re vekelo. Mach bitte mir auf. Ja. Das ist Steinweichsel, gemahlen. Mahleb. Mahleb. Mahleb û sesam. Und Sesam. Steinweichsel. Deqekê hêde hêde hêde. Hê na, na nicht in meine Hand. Hêde ez destê xwe pê êşî bişom. Wie alt bist Tante? Ya ma tiştek nemaye ji emrê Ja, wê. sag doch einfach dein Alter. Wie alt Ja. bist du? Also ich bin 46. Hä? 46. Ja. Auch für euch. Meine Mutter ist 46. Ya Rabbi. Ich bin 23. Ah nee, ich fühl mich wie 50. Allah Allah. Xelk xwe genç dike xwe ixtiyar dike. Xwedê ji te razî. Tu yekî ecêbî bi Xwedê. Ne bi Xwedê ye. Xelk bi xwe xelk emrê xwe piçûk dibêje dibê daqene bêwelid ciwan in genc in. Tu tu xwe ixtiyar dikî tu dibê daqena. Was? Walla. Yanî ho dixwaze ku xwe genc bidê xuya kirin. Ne ji ber Tamam de ka xwarina xwe şanî wa de. Ya abla senin konuşmana hayranım ya. Teşekkür ederim Nursa ser çava canim gelek spas. Walla yanî ema wilo ya dibê xwe weke yekî îxtiyar hê ciwan e ew wela emrê wî ya yanî. Emergency Emergency Nürnberg vielen lieben Dank Dankeschön für deinen Kommentar. Dankeschön. Yani. Anne, ich muss langsam mit meinem Essen anfangen. Tamam, erê okey, da kannst du anfangen. Deqekê ez Ich werde ähm, Hähnchen mit Reis machen. Sehr, sehr lecker. Und Salat. Deqekê. Ka mehlepa me? Wo ist meine mehlep? Mehlepa min ji cem min biriya û. Ya normal aslında gelek kurd mehlepê nas nakin. Di navê çi di sewika de, ez ji we re bêjim pasta de gelekî oxmayê gelek gelek gelekî xweş e. Bi rastî jî li oxmeke weka weke vanîla jê tê yanî gelekî bêhnayê xweş e bi rastî jî. Bînin mehleb. Mesela stixima sewkê eydê de, mesela sewkina rexê rojava em çêkirina gelek cara em ev bê vê mehlepê esla çênabin ew ew sewk. Yanî bi rastî jî wilo mehleb tişta de xweş e. Xwest li bikekê wê jî va lakime serî. Tamam. Seid ihr Deutscher? Nein. Ema nem kurmancî diştexilin canim, em kurmanc in. Dê hinê Almanya li me dikevî. Em ne Alman me me xwedîkî Alman weke me ne. Yanî em hî yanî hîç natişbihine Almana bi xwedî. Hina zaten belî ne heft deqa heft kîlometre bi xwedê ho belîye ku em kurd in. Yanî kurd her ne ku belî ne sibhana bê li aniya wan yas dikê. Tê bê qey li aniya û me bêriya we kiribû ya bi xwedê ji zû ve wek em gotibûm neketibûne canê yayînê da hûn hemû bi xêr hatin ser çavê me hatin gelek gelek spas hûn mesajê xweş ji me re yas dikin saeta we xweş re bî û rehme li dê û bavê we yê welêt jî li me dimeyzênin gelek gelek spas ji vê dê heta bi welatê me hemû Silav û rêz ji we tev de re, ji Hezexê re, ji Midyadê re, ji Nisêbînê re, ji Mêrdînê re, ji ez ji ku zanim ji Şirnexê re. Yanî li wa de hemû li me dimeyzênin gelekî spas û artıq hemû em nas kirine û zanin jî em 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 ji gundên Sêbînê ne hê gelek me nas nakin em li Almanya dironihin Û wek em gotî em vîdyoya çêdikin halo ji we re em şahnî we didin bi Xwedê. Winî dibînin em hê weke welêt in. Ne bê wele çûne Elmanya xira bûne û li wa da hûn za çû forstrak forslî bûne. Bi Xwedê no em hê weke yê welêt in bi Xwedê. Yê welêt ji me bêhtir forsê dikin navê Xwedê. Ne ji ber tiştekî dibêjim dilê xwe negirin goz rastî dibêjim ema wilo ye. Temam ema bere Umut werê daqena ew guhê wî li wir bê guhê min li vir bê. Also wie ich höre schlecht und ich auch, aber kann man gut Deutsch. Auch kann gut Deutsch, ja. Ach so, dengê me nayê we, nizanim wala min fêhm nekir çima. Ka ber Umut werê nizanim fêhm nekir bi Xwedê. Ya me ji ber ku em zû ve neketina camiayina youtubê de hûn gelek ne tê de ne em dixwazin ku hûn gelek werin wela û hûn bi xêra xwe li vîdeoyê me jî meyzênên em ê niha xwarinê çêkin û sibe jî aslında em ê camiayinê vekin sibe jî bi. Xwest ku ez dan çêkim siba. Em ê wê jî canî aynê de bi Xwedê zê hemû şanî we dim. Ez çilo çêkim. Çawa bi şiklê xwe bi rengê xwe bê ez çilo dan çêdikim hûn ê bînin û welatlîno hûn ê bînin bê ez ê dan li Elmanya çilo çêkim mesela. Hûn asneyê welêt nema dan jî çêdikin Xwedê. Carekê min dika em hatibû Elmanya vê ca em çûne mala amê min bûn. Jina me jî got em ka were wî danê xwe çêka çiqa em hijê dikin ka were ama tu çêke ji me re. Me dika em jî got de ka me ew nê dan çêkin wela ji ku za weke got bê dan nexweş e çê neka. Min jî min got me dikê danê min ne wekî wê min got danê min deyîşik e kayê da rabûm çêkir got bi qedrê Xwedê keka xweş e. Ê min got ê tabî ez çêkim xweş e. Erê bi Xwedê. Erê wela ya Rabbî ama vey zêne çiqa yanî ji ber ku yê welê tanî tiştê wilo aciz bûne lo wilo mesela em ê bêjin gelekî daîm dan dixwin tiştê wilo ew dixwazin tiştê xerîb yê Elmanya bixwin mesela erê bi Xwedê vêca digo digo me ew nê dan çêkin. Me got de ka niha danê me ne wekê welê ta danê me wekê Elmanya ye. Erê bi Xwedê û saet xweş rebî. Ha wela ka ber Umut vê cewerî deqekekî. Û ya va xurma jî ji xwe re piştê dikin. Bi Xwedê çiqa em her şev dixwin ya. Mesela ev yê xwarinê ne normal nê xwarinê ne. Yê ku em ho wilo bixwîn ne em ho bikê nav tişta de. Normal de hemû ji ber ku goşt in mal li bawa maşila bê çende ya. Bê çende ne ya çi mezin in maşila ji Xwedê re. Asad bê ku em ho her ro xurmekî dua bi xwe gelekî baş e ama îşte em naxwin ya em çekî wilo ji xwe re ji rihê xwe re bi çekî xemleys in. Em em wilo wext ji xwe re naveqetênin û em wilo li xwe meyzênin. Erê wela hûn dibînin goştê ya çiqa xweş e. Dahnuk da yapmışım YouTube kanalımda. Hatta dahnukun salatasını yapmışım. Çok değişik. Bir gün bir Alman arkadaşımda gördüm yaptım. Hatta zmame acib may. Mgo muhta min cem nediye zmame habıtî. Mirza weke me dahnuk kelandibû. Dan kelandibû. Safokê kir. Ama neş gelekî bikelê. Yanî hanî tê bîra we carê dehnûk çê dikirin li gunda, me rûn lê dikir me dixwar. Eynî wilo lîza çê kir û ev bacanê hişk yê yê di nav yaxê de ew hûr kirine nav û yaxa zeytûna lê kir, xwê lê kir hê de nema tê min jî çê kiriya aslında. Ew tarîfayê di youtube qenala xwe de çê kiriya. Zanê hûn jê têr nedibûn. Hingî xweş çê kiribû. Soll ich die Hähnchenschenkel hier drin machen oder wo drin? Nee, ich geb dir die noch größer Fahne. Oder? Oder? Du hast bestimmt die andere wieder Keller gebracht, ne? Ähm, ja. Ez xwazim ema tu va tişta ji ber ji ber tiştan pêşê me dora xwe dinaha xurmê xwe hilên tenê min xwest xurmê xwe şanî wedim weke min gotî. Ya li welêt xurma tênin şifêrê ku ser wa tira çina Iraqê wa nakê ji wa da zanim gelekî xurma tên. Vêga do dilê me ji xurma maye. Çima xurme gelekî xweş in biha ne jî li Almanya. Xurme bi Xwedê nayêne kiryarî li vê dê. Tamam be ka were vêca. Tiştê xwe ji bara Ach so, du willst so Sushi machen. Ya zo vîne ungefähr. Ach so. Ya. Ez ê ji ber te biçime ser maseyê deqekî. Deqekî. Ja, ich kann gut Deutsch, aber, aber, aber ji ber ku navê çê ya gelek dixeyidin dibêjin çima tu bi Almanî naştexil ji xwe tu bi kurmancî û kurmancî. Ya wir haben YouTube Kanal, ew rast a YouTube Kanala me. Wir haben YouTube Kanal, geh bitte auf unseren YouTube Kanal, auch an jeden der uns noch nicht abonniert hat, Meryems Umuts Küche bei YouTube, geht drauf, Wir haben über 500 tolle Videos, Erê bi Xwedê. wie meine Mama Käse macht auf kurdische Art und Weise, Sîrik. Ha ji xwe niha me sîrkê xwe vekiriya me şanî hadin me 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 navê çi ya me sîrkê xwe wê rojê galonek vekir bi rastî jî çiqa sîrkê me zanê bê qisûr çêbûbû maşallah ji Xwedê re. Yanî Xwedê Teala bidê her kesî jî te'ba me ye ya em te'bê dibînin û em çêdikin. Ji ber wilo Xwedê kî yanî gelek nebê wela ha ji ber em ji ber ku wek em gotî em şanî we din em bi rengê xwe û şiklê xwe çilo çê dikin em wilo ha hinek hene belkî dibê ha wela ez ne wilo çê dikim kêfa we serê we çi xwana min nekevê çê nekin ema wexta bi serê we bikevê çêkin bi rastî jî em ji ber ku em hemû tiştê xwe welehî yê welêtin yê berê ne xwarinê me hemû Û ji ber wilo em dixwazin ku hûn bi rastî meyzênin. Mesela, înanin kesekî sîrik li vê dê hê çênekir ku li Almanya min sîrik çêkir di YouTube qenala xwe de. Yanî. Tamam. Ha halo. Anne, ich überlege, soll ich Rosinen in meinen Basmati-Reis machen? Was? Soll ich Rosinen in meinen Reis machen? Rosine? Ja. Û ew ew tiştê te nebûn ew ê ew darikê te got te dikirine nava vê şûşekayeke min e dirêj bêne yeke lenklîh eva. Muss bitte länglich sein. Was? Ich hab nicht verstanden, was du Ich meinst. bringe. Was macht ihr? Wir kochen. Wir sind auch auf YouTube live. Ähm, Burda ne kadar. Çi? Ich habe auch YouTube und bin selber YouTuber. Wie heißt dein Kanal? Wir folgen dir gerne. Abonnier uns zurück, wir abonnieren ebenso. Çi? Oder wir Çi? unterstützen auch jeden. Bê ev arê bi Xwedê em desteka xwe bi rastî didine her kesî. Ji ber wilo yanî kî bixwazê ku em ji wara em ji wara yanî bibine abonentiya ber ji me ra mesele yas kin û bêjin em esla yanî ya ne insane tişkî ne bi Xwedê kî bêjê me Em desteka xwe didine wan nakî. Yanî hîç ne sorina. Oh, du hast einen langen Namen. Wir heißen bei YouTube Meryem's Umuts Küche. Gib einfach Meryem's Küche ein, da kommt direkt unser, da müsste unser Kanal direkt zum Vorschein kommen. Auch an jeden, der bitte noch nicht abonniert hat, folgt uns, abonniert uns. Äh, Laura, wir sind, also unsere genaue Stadt sagen wir natürlich nicht. Aber wir sind aus dem Ruhrgebiet, so in der Nähe von Essen, Bochum und so wohnen wir. Erê wallah. Habt ihr auch einen Link? Ähm, geh auf unseren, unseren Insta-Account. Da müsste ein Link von unserem YouTube-Kanal sein. In unserer Bio. Ba, ich, ich zeig dir. Ich zeig dir mal. Bêjî çi? Bêjî çi? Ich zeig unseren YouTube-Kanal. Ya gwîzê min girmana piçekî difelişî ji ber ku wek em gotî yanî bi rastî ribota min çê nedikir. Yanî ma qê rasta ribota min sûclî ye lo bi xwedî. No no ne mach mach weg mach weg bigire bigire. Rede? Ka oh mein Gott. Enes bê bigire. Temam yadê ew zanê ku vêga em em vîdeoya çê dikin. Hier das ist unser YouTube Kanal. Ya YouTube vîdeoyê me ya YouTube gelekî xweş in ya însanê ku Hier erê. Meryem und Umut, Meryem's Umuts Küche. Erê bi Xwedê yanî gelekî gelekî bibine li wir de jî Xwedêkî desteka xwe bidine me em gelekî em ê memnûn bin. Deqekê. Ez ê deqekê ji ber we çim. Deqekê. Heta ez tişka xwe bixim me qisik de. Tante, du bist toll, Frau. Dankeschön, Canım. Vielen Dank. Äh, Laura, schreib mir mal privat, dann äh, sage ich dir. Ich verstehe immer noch nicht, was du vorhast. Haben die hier neue Kommentare geschrieben? Umut, du bist die ganze Zeit vor der Kamera. Ja, tut mir leid. Moment, wir machen das mal so. Ich hoffe, so ist es besser. Moment. Ja, unser Stativ ist ein bisschen kaputt. Ich hoffe, ihr erkennt uns. Bêjî çi? Kennst du? Ja, kenn ich. War ich drauf, 3 Jahre. Bêjî çi? Dibêjî çi? Bêjî çi? Çi niha? Deqekê ez deqin ez niha şanî we edim hêde tişka xwe. Ev yek. Û ya dî. Welche Filiz bist du? Aso belkî ya me ya. Meinst du? Ja. Ja, das ist vielleicht unsere. Jetzt ist besser. Ah, okay, gut. Und Roj baş auch an dich. Roj baş. Weil, komm, ich abonniere dich auch. Wie heißt dein Kanal? Warte. Du hast voll den langen Namen gehabt. Ja, ich habe dich jetzt abonniert. Deine Mama ist eifersüchtig, sagt, als was hat die gesagt, was hat gesagt? Was? Ach so. Nee, ich bin nicht eifersüchtig. Warum? Warum? Nee, ich bin nicht eifersüchtig. Warum? Warum? Kauçkane. Nee, ich bin Anne. nicht. Ja. Ich bin nicht eifersüchtig. Warum? Warum sagst du so? Tante, wie geht's dir? Ja, gelekê, walla uns geht ganz, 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 ganz gut. Moment. Û saeta we jî xweş. Gelekî spas. Tamam. Was kocht ihr heute? Wir kochen Hähnchen mit Reis. Deqekî. Hähnchen mit Reis und Salat machen wir. Wir machen Hähnchen mit Reis. Die ist so süß, Rudi. Ya Rabbi. Tamam. Ama vêce divê çikolata navayê de hişk bibî. Çaway em baş in Divê çaway. hişk bibî heta ez bixima buzdolabî de pêşî piçikekî heta ku genna û çê bibî. Ha halo. Deqekî. Okay. So. So gewesen. Aber da muss im Kühlschrank pêşî divê bikeve buzdolabî de û îda zêqimeqet çiqa xweş çê dibe ya. Bicerbênin ebeden weke min gotî ema bi xwedê problem dikeve ribotê de weke min gotî hûn bixwazin tenê hindikî bixine ribota xwe sê çar gwîza û sê xurma ema bila gwîzê we zêdetir bin û yan piçikek yax yan piçikek av berdine serê heme hindikî ha heme weke kevçikî şekir û lo. Yan yax yan av û li ribota xwe kin piço piço divê hûn çêkin ku hûn gelekî dikine ribotê nazî virê ribot çê nakê bi xwedî. Taqene hûn zanibin ha hûnî dibînin me çi xweşik çêbû. Heyat çêbû bi xwedî. Û ha li hûn ji xwe re hûn wilo qeto qeto hûr dikin çiqa xweş çê çiqa xweş çê dibin bi xwedî. Weka şikilê carê liqûm hebûn ya li welêt navê wa liqûma çi bûya me ji ser bî carê gwîz di nava wa liqûma de bûn. Hêde digo niza çi hêde sico digo çi sico bi xwedê niza navek li wa tanî nema tê bîra min. Yanî eynî bi wî şiklî çêdibe çiqa oxmayê jî xweş e û navê çi ye saliqlî ye jî yanî tenê xurme û gîz in tiştekî dî di nav de nîne piçikek çiqulate rêza heqas ke yanî hindik çiqulat tê de yanî ne gelek e hewnî dibînin yanî piçikek çiqulate ne tiştekî dî ye zêde erê bi xwedê ka bere xilas bibê ez ê xime buzdolabî de wilo neh deh deqa û ez ê nûka nûka qut kim ji ber ku çiqulatayê tira çênabê yanî ne xweşikê çêbê. Tamam. Em ê rabin vêce dora xwe dine hev ez ê arî umûd bikim nizanî çi çêkê bi xwedê ka divabê ez arî bikim vêca çike tu xwe bidine hevdû tamam. Were. Ich kann nicht kochen, weil du die Ja, ganze ich Zeit gehe bist. jetzt weg. Ich gehe, ich gehe. Ich weiß nicht, Ama- warum meine ama Mutter da- das jetzt gemacht hat. Deqekî. Ich bin's von TikTok. Ja, ja, ich weiß. Khadije ist die beste Frau, eine fleißige Frau. Teşekkür ederim gelekî spas. Dankeschön. Ya ez va kunciyê xwe naxime xisar ji ber ku paqijin Xwedê. Ich, ich mach das wieder, weil ich mach bald, bald Was? sawik. Ich mach bald sawik. Ich brauche dann Samen, sa, Sesam. Sesam. Sesam, Sesam. Deutsch üben wir Deutsch. auch noch. Deutsch. Ich feiere eure Videos, sie sind so cool. Vielen lieben Dank. Dankeschön. Ser çava gelekî spas. Meryem fragt Tante heute noch was vor? Hm? Hast du heute noch was vor? Na ya îro îşê min zêde nîne ama sibe biçekî heye. Navê çi ye? Erê ya ama belê hefte soniya dayîm sebt û lehda îşê me heye bi xwedê em vala nabin. Û dikarî aynê pa Minuten in Kühlschrank machen bikê bîtî. Wir zeigen euch auch. Saygın kirim saygın kir. Tamam zê dora xwe vê cid me hev. Ah, du hast jetzt einfach Schokolade da Rein, reingetan, ja. oder was? Ya. Okay. Ka vê cez wê dê paqiş kim çekî ji ber Kommt ku- jetzt in den Kühlschrank. Ji ber ku miyar li vê dê kir çekî. Muss hier alles sauber sein. Ya hingîz hijyarî nakim subhanallah. Du bist eine pingelige Frau. Dibêje Meryem çend zarokê te hene can. Canim benim zarokê min sê kurkê min in destê te baş dikin Rebî. Ama hûn tenê umûd dibînin. Tamam. Ah ne, wir müssen großen Sack holen. De ka basî te ye. Oh, Xêr inşallah, Scheiße. xêr e, xêr e, xêr e. Das hier ist mit Abstand der beste Basmati-Reis, den ihr euch holen könnt. Erê Xwedê. Das ist wirklich ein super Reis. Also wenn ihr Basmati-Reis haben wollt, holt immer den hier, Mahmud Reis. Bester Reis. Den gibt es im türkischen und arabischen Laden. Der, was ist jetzt? Meine Güte, wo steht denn? Was? 900 Gramm. Nicht mal ein Kilo. 4 Euro. Aber der ist wirklich top. Also wir holen immer diesen Reis. Der schmeckt wirklich heftig. Na, so sieht die Packung aus. So. Welche Dorf aus Hasachi kommt ihr? Am ji gundê Xankê ne, gundê me cem Şêhadir bû, Xanka cem Şêhadir, qarşikê li Hesenak bû. Em ji wê dê ne, neqebeynan Sêbînê û niza pêşî Cizîr dihat, Midya dihat, Hezex dihat bi Xwedê nizanî. Ez bê qey Cizîr bû. Dûvra Hezex bû, Midyat bû bi Xwedê niza werhasil. Yanî em li war xabûn nîşta. Tamam de ka vê ceya Allah were bê tê çi bikim ji te re? Umut ist der hübscheste bestimmt. Nêr bê, li bikat bavê jê nêr bê, navê wî Izêr bê, li ber dewêr bê. Çi xweş lev hat ne ew levçekî. Wann seid ihr wieder live? Morgen bestimmt. Siba siba îşallah siba me dan çêkin. Ez ê bi şiklê xwe bi rengê xwe bê ez çilo dan çê dikim. Min di YouTube qenala xwe de jî ew tarîf çêkiriya. Xwedêkî wî danî wek em çêkin. Geleka ji me re aslında ne geleka yanî ez navêya nabêjim ema xwedî ne min gotbûne min. Dankeschön, Nergis. Digo Meyrem ew danê te xweş bû lê wexta te geya xiste nav bence ne kuro min got law ka we ceriband bane wilo lê ji ber ku we ew tehm nedîtiye û nizanin çilo ye. Bê geya tê bîran carê diya min dan li gund çê dikir geyakek li cem me li ber cema çê dibû nekenin navê wê tirmeymûn bû bi xwedê heta ew geya neketibane nav da tê bîran ciya min dan çê nedikir. Ê em jî ez jî fikirîm li Almanya êm got tirmeymûn nîne belê haya aslında li va da. Ama Mittags, so um dieselbe Zeit auf jeden Fall. Tirmeymûn haya eva Zwei, drei Stunden. ez ku zanim kiyê çê va çema ka kî zanê li ku dê haya. Ji ber wilo ez jî fikirî min got ya ma çima em ispenaqê naxine nav da. Ji ew ro ew roz ispenaqê em bê ispenaq dên çên ez çê nakim. Ha û nexwazin ispenaqê nexine nav da. Ganz einfach. Yanî bê ku hûn nexwazin geyê bixine nav de. Ema bence bê geya hîç nexweş e. Bi Xwedê siba me çêkin hûn ê bînin ji sêrî heta binî camiya înê dezê şanî we dim çilo ez çê dikim çilo goştê xwe dikime nav ez çawa dikim ça ez ê nehka jî siba xime nav de û hûn sax hûn sax yê xwast bi serê wa ket wê weke me çêkê yê bi serê wa neket jî ser çava û ser sera em tiştekî nabêjine we. Erê bi Xwedê nav zor ye yanî. Ich geh morgen auch live bei YouTube. Ja, mach das. Wir kommen dann auch vielleicht rein. Kennt, ach, çi dibêjî Nêrgiz? Dibêje kent ê Mizîzexê erê Mizîzexê kenin viye. Viye kenin Mizîzexê. Mizîzexê gundeka navê wê ya. Ereban hebû ez ku zanim Mizîzex hebû ereban hebû ez ji we re bêjim hêde hêde keçê Daskan hebû gelek gund hebûn navê ya niha nayê bîra me ema Em Mizîzexê yanî ha li cem me wa nêzîkê me gundê me bû. Temam ne de ka were ji min re bêje ez çi bikim? Ich komme irgendwann mal zu dir als Mihvan. Were ser çava û ser sera. Deriyê me ji her kesî re vekiriye çi însanê nêhtawa qenc bê û bi însanetî werê cem mala me ser çava û ser sera. Yanî ebeden deriyê me ji mihvana re vekiriye. Û em ne însan bereketa xwe tişka xwe mîhvan xwe re tênê. Liebe Grüße, Em ji liebe Grüße mîhvana zurück. neadizin yanî. Temam deka çima mesajê û ji ber xwe nayîn? Weiß ich nicht. Ich weiß es nicht. Das ist anscheinend normal. Ê ne deka ji min re bêje ez çi bikim? So, wir fangen jetzt langsam mit unserem Essen an. Weil Erê. langsam ist spät. Sag mir was ich mache. Bû dereng? Der war scheu. Ya. Şîlan fragt woher kommt ihr? Em ji gundên Sêbînê ne. Woher? Em ji gundên Sêbînê ne. Yanî heta Deutschland, woher aus Deutschland? Ha ya min rexê Dortmund wan e canim. Ja. Ich hab meiner Mutter gesagt, lass heute auf den Pranger Weihnachtszauber, aber sie will nicht. Tante ist heute genervt. No no wallah na bi Xwedê ema piçekî serê min tevlî hev bû zanî. Ya das ist immer so ji ber ku gelek tişt ser pişta min de ne ji ber ku here were here were û serê min nema tişiya yanî bi Xwedê erê bi Xwedê. Deka. Kennt ihr was? Was fragt Belfi? Du kennst bestimmt. Kanîm fê nabînim. Wa ya. Kîwexê jî min nas dikim. Tabî kî ji kîwexe bû. Aramızda yarım saat var bende esim. Ê wele çok yaqilsin yanî heta me cihê xwe tam neko em di rex esin de ne da tu zanibî. Yanî were bi xwedê îşev be mîvana me. Wir kochen Hähnchen mit Reis. Aslında wir kommen bestimmt bald in Ikea in Essen, weil hier bei uns keine Ikea û îşallah va nêzîka em têne Essen. Yanî aslında îro min nêktibû li wer me Essenê Ikea aber ich hab irgendwie keine Zeit gehabt. Ja. Ja. Ya. Yewa şoy? Me kiya dibêjê tu kê nas dikê kê can tu behsa kê dikê ji min re bêje. Bêje wer meinst du? Wer meinst du me kiya? Mêrdîn Şivan Mêrdîn Şivan verkauft er auch panîrê sîrik yö na walla na Sultan Şêxmûs ya me Sultan Şêxmûs bihîstiya ema em wa da jî nas dikin ema tabî ev zarokîtî ji welê derketima ez tenê navê wa gunda zanim gelek artix der nayne bîra min ji ber ku wext tê ve sih û du sala em li Almanya ne gelekî wext tê ve çûya qisûrê nemeyzênin Xwedê û em e bi Xwedê hê hê wilo ew tişka berê di serê me de ye û esla. Em yanî ne ku em ne însanên nefs mezin in, em hatine va de jî me welatê xwe bi xwedê ji bîr nekiriya, em heta ji me tê kultura me, hûnî dibîn ştexaliya me, cilê me, mala me, hemû tiştê me hê weke welêt e. Mardinlerin en lezzetli var ellerine sağlık teyze çok güzel yemek yapıyorsunuz maşallah dibêjî. Teşekkür ederim canım ser çava û ser sera saeta te xweş rebî. Was denn? Ez ê ji vir çim. Dê çima çi? Was ist jetzt wieder dein Problem? Ich gehe jetzt. Nein, aber KB, was ist jetzt dein Problem? Das, ich habe keine Problem. Ja, ja. Ja, du machst das Problem. Ja. So, tamam, de ka ez goştê xwe hazir kim. Ez jî ji Qamişlo me ez têr çi hez hizdet dikim. Ser çava canê û ser sera. Ich kann bisschen türkisch, ja. Gelekî spas, saet xweş re bî. So, wir fangen jetzt langsam an mit unserem Essen, weil langsam ist spät. Spas, erê walla. Könnt ihr uns Panîrê Sîrik machen? Ach so, na bi xwedê em panîrê sîrik ich verkaufe ez nafiroşim. Ka hêda zê galonê xwe şanî wade. Ma me digo galonê xwe vekin. Ez dixwazim heqê panîrê sîrik Wir da verkaufen kein Käse. tiştekî bêjim. Ya min pêr ev galonê xwe vekir. Heta min TikTokê de vekir bi navê Xwedê. Wedê tê bîra we min panîrê xwe yê sîrik ji pêl we ve vekir. Ya çiqa xweş çêbûya. Panîrê van heiratet Umut wir wollen oh îşallah ka got zewcî Xwedê mê ilmê we hemû îşallah pêxin. Û Xwedê Teala keçikeke salih û helîm bi ser wî ve jî û yê weke wî ve jî kê Rebî. Erê ya diho min min li min li vîdeokê meyza behsa behsa saet xweş mekiya behsa navê çiya go li Avrupa go go xelk keçê xwe difiroşê go heta însanek dawetekê dikê tê ser 100,000 euro tê ser 60 hezarî tê ser 70 hezarî aslında çiqa min lê meyza yanî min got berî niha me ev tişt hemû gotibûn ema Ez dibeyzênim tiştê me piştre hineke dî de dibêjin. Ema rastî digo yanî. Ez navî nabêjim tabî kî jî bê kî bû. Ema çi tişta digo bi rastî hemû rast bû. Yanî ji ber wilo yanî carê feqîrî bû xelkê digo bere keçika me li cemala filan keso bistirê halê wa xweş e niza çi ya. Ema îro Avrupa kesekî feqîr nîne. Elhemdillah hemû tişt heye. Ema Weke wî ez ê lezê weke wî bêjim. Digo digo diçina ser cilka hev dibêjin navê çi ya em nextê naxwazin ama bihayê sih hezarî zêr ji keça me re bikirin. Ê digo heyra nextê jî bixwaze aslında çiqa xeberayî bû bi Xwedê. Yanî ez serê we nêşênim aslında ev ez karim gelek tişta bêjim ama li ber qemera nabêjim. Îsa jî tabîkî her kes û ojdanê xwe her kes û Tişka xwe û ji ber wilo yanî ez ne dûyî fikriyê de me ya. Fikrê min hîç ne wek ê Kurda ye. Xwedê tê bê ez ne Kurd im. Aslında hemû tiştê min wek ê Kurda ye me fikrê min ne wek ê Kurda ye. Ez rastî dibêjim û tabî kî jî dîsa jî wela elhemdila yanî li hemdê Xwedê şikir ber ev hal bê ne ti halê xirabtir bê lê yanî Fikrê her însanî ne weke hev e. Yanî daqe ne hûn zanibin. Temam de ka sîrkê xwe jî şanî we dim. Me pêr vekir. Ewnî dibîn maşilo ke berfê ye çi xweş çêbûye bi Xwedê. Hemû panîr e maşallah. Hewnî dibînin. Carekê wexta ez panîr û sîrik çê dikim gelek di vîdeo 15 vîdeoyê min e sîrik û panîr hene di youtube kanala min de. Her ne serê yaskin Meryem Umut panîr ya de sîrik hemû têne pêşiya we. Navê çiya Ha ji min re yas kiribûn gotibû keçikekê gotibû xaltîkê ciyan bêje bêje xaltîka Meryem bêje panîrê te û sîrkê te wilo xira dibê. Ya min got xaltîkê ez destê te pêşî meş dikim. Saet xweş tabî tu ji me mestir yê ji miho mestir got tişta bêjê miho gerek miho nexeydê. Yanî ji ber ku wa bêhtir dîtiye ji me, bêhtir li welêt mezin bûne, ew qat te'b û rezîlî dîtine, bêhtir kişandine, bêhtir yanî bêhtir ji me bêhtir zanin. Hema min got dîsa jî bêje xaltîka min ez destê maç dikim ema wallah hîç sîrkê min û panîrê min xira nabî û bi serê di we nekevê çê nekin ema bi xwedê hawnî dibînin min ji pêl tîktokê ve ve min ji pêl tîktokçiya ve vekir bi xwedê hewayî hesab min jî dikin na min ne ji pêl we ve vekir min gelek di camiyayê nam de bûn min sîrkê xwe ne ji pêl we ve vekir. Yanî hawnî dibînin ema ola min nafiroşin ya gelek ji me re dibêjin xaltîkê bifiroşe û bifiroşe ya bi xwedê bê melûma li Elmanya bê izna Gesundheitsamt çi ye bi kurmancî? Was ist Gesundheitsamt auf kurmancî? Çi ye ya saliq beqan ye niza tiştekî wilo ye bi xwedê saliq qurumî ye niza bi kurmancî bi tirkî bi xwedê niza navê çi ye heta miho iznê ji wê dê nexwazê miho nikarê va tiştê halo bifiroşê ji ber ku panîr û sîrke û tiştê hesas in û ha em ji xwe re çê dikin ji ahlekî me re bê hevaleke me re bê ji xweheke min re bê ez çê dikim ema ez wilo ku çêkim û bifiroşim Em bê izna wa em karin ji xwe re iznê bixwazin. Iznê dine min ho. Ema ew heta terê û iznê bixwazê û divê qaxetekê bidine te û divê o em me got em nikarin ha biçekî yanî li vê kêlîkê ji me nehat bi xwedî. Biçekî jî ji ber ku ez tenê me tiştê halo min ho tenê nikarê ya zehmet in biçekî. Erê bi xwedî. Dibêje çi? Hê çi nekir. Din trostê çi em fêhm nekir. Tamam de kam sîrkê xwe jî vê ca hilênin. Demê dest bi xwarina xwe kin. Haydê ya Allah ya Xwedê. Bismillah ya Allah. Mudo. Ah nee, wir müssen jetzt mit unserem Essen anfangen. Ja. Aleikum salam. Okay. Ah nee, sag aleikum salam. Aleykum selam ser çava ser sera. Tante Meryem bleib so wie du bist. Bêje bleib so wie du bist. Erê bi Xwedê ya em înanin tiştek ji ji ya ez berê wexta ez piçekî ciwan bûm ez yeke gelekî forslî bûm bi Xwedê ha got fotraf nexwe tişt nexwe şanî wedim hûn min hîç nas nakin bi navê Xwedê ema ew bence meyrema sixte bû ya niha ya rast e ji ber ku min dît ew tişt hemû boş in Yanî ji ber wilo benca em ev in. Yanî gerek miho eslê xwe û tişka xwe nakê winda nekê û ji bîr nekê û û û yanî mezin neştexilê û mezin nemeyzênê. Erê bi Xwedê ji ber wilo em ev in ya ê hijmekê halo ber hijmekê hijme jî nekê ew qa qenal hene ber ji xwe re hen lo ayê dî meyzênê. Yanî weke em gotî ê wilo ye baş qe ma em ho çi bêjî. Anne, Tamam. mein Fleisch. Hazê ênim. Me qilika xwe derxe. Hast du die gewaschen? Na na zê niha vaşin kim hêda. Oh, am hemû hêviya te ne. Leute, alle mal liken, wir wollen die 10.000 Likes. Dankeschön, gelek spas. Çima Hört auf ihn. YouTube çiya re nabêjî? YouTube ist nicht wie TikTok. Ach so. Warum? Die kann auch liken, oder? Ja, also bitte alle liken. Bêje afiyet be. Ser çava canim ser çava gelek spas. Wî. Ya ema her du rex vekirî ne ya wilo ez dizanim bişixulim. Ez piçekî wilo tişt dibim. Wilo destê min ev diherbilî. Gel wir dimeyzêne vir dimeyzêne. Yanî ma qey çend destê min hene. Û aslan gote Umut îro TikTokê nevekir di roja. Min got em dixwazin ji ber ku bi rastiyê YouTubeê qenala me yê rastî YouTube e. Ji ber ku em di wir de perê xwe distînin. Em di wir de îşekî dikin. Ji ber ku însan rûniştî pera nastînî. Wir de em îşekî dikin. Yanî her video ke em çê dikin înan kî du rojan pê ve dimênin. Ji ber lo îşeke em dikin, ji ber lo em dixwazin ku bêhtir bi rastî di YouTube de însan desteka xwe bidine me. Erê bi Xwedê TikTok piçekî boş e ya. Bi Xwedê li qisûrê nemezên ez ne ji ber tiştekî dibêjim. Ema navê çiya? Ha belê di wir de ew Umut TikTok ser navê Umut e wî qenala Umut e TikTok. Belê ez piçekî ez jî arî dikim tişta jê re çê dikim diximê videoya ema yanî ti eleqa min bi TikTokê re nîne hemû ser navê wî û ya wî ya ji ber wilo ema YouTube ji ber ku ser navê min e û û di wêr de em îşekî dikin û em em mesela videoyê xwarinê çê dikin. Em bêhtir dixwazin ku di YouTube de însan desteka xwe bidine me. Bi rastî jî. Ji ber wilo em siq siq dibêjine wan bê xwedêkî hene ser YouTube qenala me di wir de bibine abonentê me û di wir de desteka xwe bidine me da qenala me di wir de jî mezin bibê. Erê wela. Û saeta we xweş hebî. Gelekî spas. Ka vê cezê niha piçikekî berê wê dime vir heta ez piçekî hinek îşê xwe bikim. Deqekî. Em ê dine ocaxa xwe ha halo okey tamam em ê niha ên vêca Umut wê wê vî birincî çêkê Umut ê birincê Mehmûd çêkê û ez ê goştê wî jî qenc vêca şom brokoliyê xwe şom û em ê niha ên vêca. Brokoliyê xwe ez ê şom û kelênim. Deqekî goştê Umut jî çekî çêbin. Eman zayê çilo çêkê. Tê çilo was willst du haben? Wie was will ich haben? Wo, wo sind die Kommentare hin? Wo sind die Kommentare hin? Çiya? Ez çerm jêkim ne? Ähm, Ya ne? na, oder? Warum? Doch. Nein, lass dran. Hä? Lass dran. No no bi xwedê zê jêkim lo çem nayê xwarin. Ja. Drei. Äh, mach vier Stück. Vier? Ja. Das ist zu wenig. Na na ne wenigen. Was lo? Mach fünf. Tamam da kaz bişom xweş. Mey te çîk derxist? Was? Was? Tamam deqetkî. Hallo Latifa, aleykum selam. Latifa canim tu bi xêr hatî. Erê wela. Wie, was willst du machen? Wie, was will ich machen? Ich, ich will Çima duê da? Nein, ich gib dir eine. Ich gib dir. Subhanallah. Äh, soll ich mit Arabisch reden? Alle mal liken. Arabisch? Alle mal bitte tippen, alle bitte fleißig liken. Sendet Geschenke, sendet Rosen. Ja, wir sind über 140 Zuschauer. Ich koche Hähnchen mit Reis. Ich mache Hähnchen mit Reis, glaube ich, ja. Also wir fangen jetzt wirklich an zu kochen. Sorry, dass ihr die ganze Zeit warten musstet. Danke dir. Dein Name ist leider ein bisschen. Aber dass du schreibst, alle liken. Dankeschön. Afghanca? Ja, ja. Ja? Aber äh, ich muss sie noch würzen. Ja. Ja, aber man muss, nee, warum? Hier, hier, bring Mach das fünf weg. Stück. Vier Stück ist alles gut. Ja, mal guck. Rojbaş Meryem abla. Teşekkür ederim canım, hoş geldiniz. Anne, ist es kalt in Deutschland? Em zanê arê bi xwedê ya mihot qufilî tê bê qey tu li Sibîryayê hingî sar e. Nur Sarışlar. Ja, das Ja, ja. dieses Jahr, ich hab nur kalt mir. Was? Mir nur kalt dieses Jahr. Wir haben nicht mal Minus, Minusgrade. Was? Bi rastî jî vê salê min gelekî ez ê ve vekim çekî ji te re ya. Nein, nein, Oder? nein, nein. Ich bringe eine große Messer. Also wir haben hier Hähnchen, äh, Schenkel. Ich mach Hähnchen aber Keule. auf. Ez ê vekim we. Hallo Saruk, was geht? Anne, ich frag mal, was geht? Ya zarok jî gelekî kêfa we tê ji vîdeoyê me re. Got çima daweta gelek zarok têne pêşiya me, dixwazin me re fotrafa bigirin, bijin Meyrema bila em em hij vîdeoyê te dikin min got ser çava canim. Erê zarok ne wexta hûn ê tiştê boş kin. Videoyê xaltîka xwe Meryem meyzênin. Bi xwedê hûn ê gelek tişta ji xwe re elimin. Erê wela weke Umut maşallah meyzê arî ciya xwe bikin û ebeden tiştek ji betaliyê û ewaretiyê dernakevê. Ne wilo Umut? Ja. Ja. Hm. Meyz ham halo vekirin. Ich hab so alles aufgemacht. Meryem abla annem selam söylüyor sana. Canım benim annenin ellerinden öpüyorum. Çok selam söyle benden. Û xaltîkê ez destê te maç dikim rehmel dê û bavê te. Gelekî spas. Temam de ka vê ca dest pê ke. Pêşî dermana lê ka zê tepik ji vê ca ji cem te bim. Ya. So, da kannst du mal. So, ich würz sie einmal. Hähnchengewürz. Ja. Ich mach's ganz schlicht. Okay. Pfeffer. Und Knoblauchpulver. ئەو بەڕاستی یانی ئەو ناڤێ چیە دانێ دا ئەو چکا ناڤێ وێ چیە بە کورمانجی لۆ ئەو سیرا هۆ هێڕتیە چیە ناڤێ وێ Ja. سیرا Und هێڕتی Paprikapulver. Ja ja. Kamarin, Ev çi his e? Halla halla. Tamam deqekê lapikî xwe bêne. Ay. Te serê min çû qirko. Ya Rabbî. Soll ich noch ein bisschen Salz rein? Oder nein, nein, das Hähnchengewürz ist schon Salz genug. Abla eline koluna sağlık afiyet olsun. Teşekkür ederim canım saeta te xweş Rabbî. Wê gotina te yî xweş re. Tamam. Aha me wa halo lefxin. Bi rastî goştê û mutî qelandî gelekî xweş çêdibê ya niza çi dixê nav de. Bi rastiyê ya wî ji ya min xweştir çêdibê. Ji ber ku min dît tiştak mesela ez çi çêdikim dibêzê vê sivê xime nav de ji bîr dikim. Mesela ew dixê nav de heta xweş çêdibê. Bi rastî ev sîra hûr nav tiştê goşt de yek û yeka Te'meke değişik ji xwe nam hotê hingî xweş çêdibê. Çar bas in ya, çar basî me ne. Xwana me heye jî, hinek ya şevî dî jî heye. Em gelekî çênakin ama siba me tam xwarinê çêkin. Ji ber lo me îro tiştik ne sivik çêkin. Tamam, hast du Salz auch? Nein, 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 kein Salz. Siba bê me ser ya geş bê hiya. Moto. Anne, meine Vögel rufen dich. No no de ka pêxe bin ocaxa xwe. Du hast sie nicht Rojbaş gesagt, du hast nicht Şefbaş gesagt, du hast gar nichts Bin hewa gaziya xwe pêxe xwe de ji te razî de ka. Jau. Tinazokê te de ka. Was ist Tinazok? Ka zû de ka zû. Nein, nein, sag mal. Hem îşekî dikin zû. Du hast letztens gesagt, du redest nur Deutsch. Ê ne ji te hingî xeyitîn hatine min zanî. Wellahî te got qey min xetanin kirine ya. Jau anne. Got min xetanin kiriba wilo nedixeyitîn. Goşt. Înankî. Goşt giya. Was? So ein Bitch, keine Ahnung. Das ist xweş, du machst immer das gleiche Essen, Umut gut, nein, mach ich nicht. No no wallah das ist Wo mach ich immer das gleiche Essen? Und Das ist selbst nicht- wenn, meine Sache. Beispielsweise einem Monat Xwedê me ev çênekirine. Ja. Yanî ji ber wilo negilayên wela. Yanî. Wo mach ich immer dasselbe Essen? Außerdem, wenn es mir richtig schmeckt, dann mache ich halt tagelang dasselbe. Selam, kolay gelsin canlar. Aleyküm selam. Was von Fleisch? Das ist Hähnchenfleisch. Wir kochen Hähnchen. Oder Anne, kann man das nicht hier drinnen braten? Was? Was? Kann man die nicht hier drinnen braten? Wo? Ja, na, Wo, wo? hier drinnen. Nein, bixeme qata şewtî zû. Ach so, Öl. Jetzt kommt ein bisschen Öl in die Pfanne. So. Zeigen wir euch mal. Ich muss Handschuhe anziehen. Ja, dann anzieh. Zieh an. Zieh an. Zieh an. Zieh an. Nicht zieh an, Anni. Zieh an. İşte. Allah Allah. So. So. Die kommen jetzt in die Pfanne. Deka çika xwe ji şanî wa bin hewa min gor jî kirin. So kahle. So ich habe meine Datteln, Datteln süß gemacht, fertig gemacht. Und willst du probieren? Gleich. Warum nicht jetzt? Weil ich erst essen will. Hayat Jetzt ist keine Zeit für Dessert. Zema yekuşani wadim. Çiqa xweş çêbûwa. Heyat çêbûna. Super çêbûna meha. Hûn bînin çiqa xweş çêbûna. Gelekî gelekî xweş in. Em hindik ji me re meyin ber şîvê re min got daqine min bixwin. Heyat çêbûna. Hûn bînin. Yok tuzu o şey dermanê mirîşka qoydiya o tuz qoymiyo. Hûn bînin çi xweşik çêbûn. Heyat çêbûn Xwedê. Min vêga çêkirin ya. Das ist Dattel Walnüsse hab ich am Anfang das bei also am Anfang hab ich gemacht und jetzt fertig hab ich bisschen in Kühlschrank auch reingemacht die Schokolade noch bisschen weich aber aber die sehen so lecker aus. Gîs û xurma min li ribotê kirin ama tabî pêşî yê ku hûn pêşî nexetine camiyayê na me da navê çiya we fêhm nekirin min çi got. Barî hûn wilo nekin video nin hene sankî wilo weke ku enfaqa şanî min hot dine me înankî ne wilo ye tenê sê çar xurma û piçik kulmek gwîz berdinê yan yan piçik yax yan piçek av jî berdine serî û nû li mîkserê kin û naxwe bi Xwedê hîç çênabê. Dê weke heriyê yanî mîkser zorlemîş dibe ya çênake yanî. Ji ber wê divabê hûn tenê sê çar riba bixine ribota xwe de. Heta gwîzê min gir jî manî hûn dibînin gwîzê min piçekî gir man yanî. Rastî jî ne xweş çêbûn Umut. Komm ich probier mal. Guck mal, aber du, du kannst den essen Beispiel. Sehr lecker geworden Xwedê. Kane piçekî ez dixwazim qemera min bibînê. Ya. Qemera gelekî a qirko nekevê telefona te. Na na nakevê. Umut will probieren. So. Ja, Umut will probieren. Ich probiere. Ist auch sehr gesund eigentlich. Erê Xwedê heyat çêbûne ya. Ah xêr înşellah. Umut yekê dixwê. Rastî bêja me çilo ne Xwedê heyat na. Hesanî ne kor karin çêkin. Tenê gwîzên piçikî girman heke hûn çêkin bikin ku gwîzê we girnew yanî masa we piçikî tam çê bibe. La gwîzê we gir gelekî nemênin naxwe xwe ji hev dû nagirin. Ya. Ist lecker. Ya. Aber ich mag Datteln mehr wenn man die so isst. Ew rast e tabî kî wilo jî xweş in yanî tu bikê nekê xebera te ya. Ama ne yanî carna wilo değişik jî xweş e yanî çima? Also auf jeden Fall nachmachen, sehr empfehlenswert, wenn ihr Datteln sehr mögt. Ev goştê te bi şon. Ji xwe û bi birincê te lo, şirînê te şon kir. Erê kiriya çî? Ha bi deme. Ya. Jetzt machen wir unseren Reis. Lefxe lefxe. Xwê bixê pişkan gelo bixê qemeqarên de û Brokkoli. Brokolî de. Ich zeige euch mal unseren Reis. Şewitî şîrê xwe. Ganz wichtig Şehriye, Suppennudeln. So sehen die jetzt aus. Şehriye. Das sind kleine Fadennudeln, Suppennudeln. Ew hindik e. No no bes e. Ay xwe şîva me nemênê ji ber ku em ê sar da em çêkin. Anê tu dizanî ez egal. Bisschen Salz. Gemüsebrühe. Deqekî. Rastî ev goştê me halo xweş çêdibê çêkin ji xwe re. Tamam, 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 tamam. Leute, like mal alle bitte den Livestream. Wir haben gerade mal 6000 Likes. Normalde ku ev birinc bi rûn çêbibe, rûn tê de gelekî xweş e. Like mal alle. Ema navê çi ye? Gesendet Rosen. Umut çima rûn nexistiye min fêm nekir. Min nexiste ku. Birinca xwe de. Ich hab doch Rûn di vê birincê de bi rastî xweş e. Ha goştê me bixwir bêrî. Hûn xweş e bila hê piçikî bî hê piçikî bî û me got hûn vî goştî çêkin bi rastî jî bila qelpax li ser bî. Nebê dilmihê bi rastî diqelihê çi xweş çêdibê. Bila pêşî heta hûn zanibin rexek çêbûya qelpaxa xwe ji ser nehilênin. Hûn zanibin rexek çêbû nûka qelpaxa xwe hilênin bigirin ocaxa xwe ji xwe yanî ez digirim ji ber ku ya min agir e. Cih dest pê dixwim û diavekim û biqul bê nerexê dî û dîsa qelpaxa xwe deyne serî. Ji ber wilo bi rastî gelekî xweş çêdibî. Hema ber birincê me qenc sohr bibî. Okey. Tamam. Em ê rabin va ji xwe re xwine buzdolabî min hindik çêkirin ya. Min navê çi ya? Bi rastî min hîç çênekiribûn, min ceribandin ema navê çi ye? Belê min şiklekî dî çêkiribû ema ne halo. Min yê wilo kiribûne topik. Min kiribûne topik, bi rastî ew jî gelekî tarîfeke xweş bû. Heta me ew kiriye youtube qenala xwe de ew tarîf. Ema gûzê min piçikekî girman, girman. Gerek min hê hûrtir kiribe hevdû nedigirt xweşik. Go gwîz gir bin hevdû xweşik nagirê. Heke hûn çêkin bila gwîzê we bi rastî xweşik li ribotê gelekî lêkin daqene gwîzê we hemû hûr bibin. Em qufilîn law. Almanya artıq distan hat, distana gewr hat, carê wilo digotin ku distana gewr hat. Ocaxa hemû gelekî geş e. Gelek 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 gelek. Bila ava min jî bes e bila nehewcê tenê jî. Û rûnê wî jî Umut pirçikî birinca xwe rijî çêdikî. Normal birinc rijî nexweş e. Tamam. Wohnen wir. Zarok dibêjê. Êvar baş ser çava. Zarok em zanê ji ku ne. Em Almanya ne û em rixê Dortmund wan e. Tamam de ka vê cam ava min jî hûn dika û qelpaxa wê jî bixme ji ber ku ev basmatî birinc jî bi rastî avê divexwe. Ya birinc û sabara ez karim artix çav miçkî çêkim ji ber ku bi rastî ser tişteha vebûme. De ka min goştê xwe vê ce biqulbênin. Tamam bismillah. Hendî ocaxa xwe geş kiriya normal ev goştê halo bi rastî min jî bîra wilo nebir gerek ke piçikekî niho ocaxa xwe kêm kê. Aa ma heqa te hendî geş kiribû min jî bîr nebir ez kêm kim. Pehlê. Êvar baş. Ser çava êvar baş, êvara we bi xêr. Carê wilo digotin welê digo êvara we bi xêr ne digo êvar baş. Wow. Yanî navê çi ha qelpa. Wo wohnst du? Zarok sagen wir nicht ganz genau, aber wir wohnen im Ruhrgebiet. Ne min got, min got em nêzîkê Dortmund in. Dortmund. Dortmund. Dortmund, Bochum. Grüße nach Dortmund, Bochum, Essen. Erê ya hemû cîranê me ne bi xwe dew bajar ser çava. Anê. Ya ez dixwazim te navê va çi ye bi kurmancî? Hêlîn sagt, ich liebe euch wallah. Dankeschön Hêlîn, gelek spas. Hêlîn ser çava canim gelek gelek spas. Em ê niha rabin û va ji xwe rixine buzdolabî de. Û ema te hê de te çiya ez kiriye camiya hîna Yusuf ka? Eyşê ser çava ser çava. Dibêje me Mustafa dibêje hûn kurdê em kurdê gundên Sêbînê ne. Ema Kêl Hesenak ha wilo me dît li gundê xwe. Gundê me û Kêl Hesenak têl di ara me de bû. Û Umut du hast eine noch Probleme. Piçikekî goştê te piçikekî me ji ber got ne me ev çêkir. Neyse tamam ez va bixime buzdolabî vê cihaydê. Nûj va aniya kan. Çiya? Allah la. Xêr inşallah. Ştem dabû erdê re beno qirko. Ganz wichtig, Turşî. Tirşî. Eingelegtes Gemüse. Ya tirşiyê me maşallah tirşî xwe li ber me nagirê maşallah. Em tirşî gelek dixwin xwedê. Und ji min re nahêlin. No no wala em ji te re em ji te re jî dihêlin daş. Kîlo dibêjî xwedê. Ich liebe eingelegtes Gemüse. Erê hûn tirşî ji min re nahêlin. Erê hûn nahêlin. Karotten, Gurken, Kohl. Schreibt's in die Kommentare, wer von euch mag auch Sushi? Dibêje em Kurdê Kobanê dibêje ser çava ser çava ser çava û ser sera silav û rêz ji Kurdê Kobanê re jî gelekî spas sihet xweş re bî. Anne, mach doch die Kamera auf dich. Anne, ich will dir mein Turşî zeigen. Hier Turşî. Roj tişta te ziwa bû law. Ya du musst immer Öl reinmachen ya. Nê ema bi xwedê goştê te ziwa ye law. No bi xwedê. Ma ne îma li min dimeyzênê ez vî goştî çi. Te çima te çima vavê? Min neavêtin. Min neavêtin. Te bê ji te ra bê têkî tuafî bi xwedê. Na na ez ne tuaf im. Ya mey min got ez. Tamam. Meine Tochter liebt euch. Dankeschön, Dankeschön, liebe Grüße an deine Tochter. Wir küssen ihre Augen. Ja. Ya zarok gelek hijmet dikin bi xwedê saeta xweş re bî û gelekî spas û ser çava. Hast du selber Turşî gemacht? No xwedê min yê min yê qerne bihar çêkiribû nema maşallah me hemû xwar wallah. Ama mîsal yê tevlî hev çênekin. Gekaufte ist nicht wie selbst gemacht. Besser selber gemacht. Erê bi xwedê. Nen bi rastî jî wilo yanî mo xwe tişta çêkê çêtir e. Meine Mutter hat Blumenkohl eingelegt, der war richtig richtig lecker. Erê bi xwedê çiqa xweş bû bi rastî. Navê çi te xwê kira qernebihar? Erê. Okey. Merhaba. Merhaba ser çava. So. Das Glas ist auch leer. Bi erebî jî yas dikin ji me re ya gelekî spas bi rastî jî kurdê me yê rojava texsîr nakin ji vîdyoyê me re rehmel bê û bavê wa û saeta xweş re bî û rebê me xêr û xweşiyê bênê pêşiya wa jî erê wela wa jî gelekî zehmetî kişandin ya wilo ev çend sala ew herb kete sûrî da bi rastî jî wilo çiqa însan wilo bê sûc û bê sebeb hatine kuştin. Rebê min yê ku bibê sebebê va va kuştinê yanî em wa bi hêviya Xwedê ve dihêlin û win sax yanî Xwedê Teala ji îro pê de xêr û xweşiyê bênê pêşiya wa. Anne, komm mal kurz. Die heißt Eva, kannst du bitte sagen, liebe Grüße Eva, wir grüßen dich Eva, liebe, liebe Grüße. Eva em çavê te maç dikin, wir küssen deine Auge û vielen herzlichen Dank Eva. Çi navê te xweş e Eva, du hast so schöne Namen Eva. Heyata wala. Beispiel Kurdisch gibt Evîn, Evîn, Eva und die sind ähnliches. Ez nizam ma tu demek ne almanî da heta tu li me dimeyzênê ji ber ku gelek alman bi rastî ji me nabê ji ber ku em bi kurmancî diştexilin yanî. Ya canım benim git YouTube kanalıma benim çok. Turşu tariflerim var. Bak hatta pul biberli turşu bile yapmışım. Git YouTube kanalıma yaz Meryem Umut Küşe turşi hep bütün videolar geliyor. Yani belki 6-7 videom var turşu yapmışım. Değişik değişik tarifler. Yani o yüzden var yani YouTube kanalımda çok tarif var. Ne wilo Mudo? Was denn? Turşi. Ja, wir haben über 10 Rezepte bestimmt. Erê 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 Xwedê. Sîbel ser çava û ser sera gelek spas ji gula te re û ji Dankeschön ruhê te re. Sibel, vielen lieben Dank. Erê wela. Hier mein Fleisch. Çi ye? Ha nehê çê nebû bû te xwar la. Wow. Û çekî xwe negirtiye wilo bêsebr e bi çekî. Boah. Yani bombe ye na yê bi navê bomb da sagt îma bombe maşku bombe ye hê çê nebûa. Sehr, sehr lecker. Halla halla. Piçekî şor çêbû, bisschen zu salzig geworden. Ya val dermanê mirîşka gelekî gelekî bi xwe ye bi çekî. Bi rastî ez dermanê mirîşka naçime Grüße nach Bielefeld. Bielefeldî no ser çava û ser sera saeta xweş re bî. Ehlê min jî gelek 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 Bielefeldê hene. Wir machen gerade Hähnchen. Û erê wela mama maşela heta em hûn gelek neketine YouTube qenala me ya caniyayînê de me dîsa jî saeta we tev de xweş re bî ji ber ku em gelek cara nakevnê de hûn ji ber wilo. Anne, Sibel schreibt anlamadım Türküm ama rica rica ederim. Bijî Türk im? Dedim ya ha. Çok teşekkür ederim Sibel Allah razı olsun canım. Sibel O Allah güzel razı olsun. Kalbine Allah yani istediğini versin canım benim kalbine göre ver, göre versin. Eyvallah yani ancak Türkçem de bu kadar oluyor. Ser çava ser çava gelek spas saet xweş re bî. Erê wela. Gelekî spas ji we tev de re Rebî. Îşallah em sibihî jî camiyayê YouTube em ê vekin ji ber ku wek em gotî qederek em neketine camiyayê de gelek hê me nas nakin ya dibêjin me hûn ji ku ne ma çend zarokê te hene ma mala we li ku ye ma hûn ji ku dê ne ma hûn hê gelek me nas nakin wek em gotî em ji gundên Sêbînê ne û em li Elmanya dironihin û ev 32 sal em li Elmanya ne û bi Xwedê em e heyata me hemû tiştê me heye weke welê te hûn zaten yê ku me nas dike zanê zaten û saeta we tev de xweş rehmel dê û bavê we tev de û em hîvîdarên ku hûn hê bêhtir jî desteka xwe bidine me qenalê me jî piçekî mezin bibin pêş bikevin erê wela tiştê qenc pêş bêxin ya tiştê ku hûn zanibin fêdê nadine însana carê li wa tişta gelekî pê li wî qelbî nekin wa nedine pêş ji ber ku ne ku han ha belkî hinek hene hij vîdeoyê min jî nakin ez jî bi serê wa nakevim ha hûn hij min jî nekin vîdeoyê min like nekin û nebine abone min negotiya ema înanên tiştê me hemû jî her her însanek ji wa dielimê tiştekî yani tiştekî me yê fehş û çik di vîdeoyê me de nîne tab yê bi aqil bê zane bê dibînê zaten. Wir wohnen in der Nähe von Essen, Bochum und so. Wir sagen nicht die genaue Stadt. Û saeta we tev de xweş û rehmet dê bavê we tev de gelek gelek spas ji we re jî û ji ayla we re jî ji zarokê we re jî pêşî tev de pêşî tev de. Ka lê deqekê zê tevdim birinca xwe carek. Wow. Wa erê heqeten Xwedê birinca hûn gelekî xweş çê. Wo haben Sie Ihre Kleider gekauft? Kleider? Ya ew kirasê min bû bi nav û bi deng. Min gotiye va daweteke me nicht diese Wochenende sondern nee nicht bekommene yani ne ya were ya die. Wieder Hochzeit? Ja, wir haben am Oberhausen eine Hochzeit. Von wem? Vielleicht ich anziehe wieder diese Kleid, weil hingî însana hijwî kirasê min kir. Daweteke me heye şeşê heyva dozdeha. Ich hab dich Moderator gemacht. Keine Ahnung was passiert. Îşallah dîsa ez wî kirasê xwe kim Xwedê. Ya ji ber ku hingî ji min pirsîn gotina xaltîkê tew kiras. Ya bêje qumot qumaş qumaş ji welêt hatibû. Xwedê ji nameke me ew kiras da min. Hê berî fo extiyarê dolaba min de bû. Min nizanîbû ne xweşik e. Einfach wê rojê bû tesaduf min got ya niza ez çi xwe kim. Ew kiras hate bîra min. Min jî got ka ez xwe kim meyza bi rastî çiqa xweşik e. Bijîm ku hala hala çima bi Xwedê çima heta niha min xwe nedikin. Ji nama me dibê qey qumaş ji welêt hatibû li wir dirût bûn. Ji xwe qumaş bû li welêt dirût bûn û jê re hatibû. Ji ber wilo min nikarîbû ciwabê geleka gotibû çima tu ciwabê nadî, te ji ku kiriya, te ji ku aniya. Ama min gotiye ez ê qumêş kirim li ber wî kiyasî yekî xwe dime dirûtin. Ka vê şêrî ka? Çi ye? Min gotiya ez ê ji ez ê qumaşekî xwe ênim û bence li wê vîdeoya meyzên kirasekî xwe li ber bidine dirûtin. Çiqa modeleke xweşik a. Hesaniya û lo sade ya, doxal a, rastî jî û çiqa bejnan ho xweşik dikê wilo. Wie war, wie ist mein Esme? Ez ma te xweş bû bi rastî jî. Also eins bis zehn. Erê bi Xwedê ez ma mut hê biçek maye. Guck mal, ich hab Esme gemacht letztens. Das ist so lecker, ist immer noch ein bisschen übrig geblieben. Boah, es riecht so lecker. Kurko, ka hê de brokoliyên pir tê. Basa. Me yan Ich hab letztens Esme gemacht. Schaut mal mein Esme. Deqekê ava min piçekekî hêndik bû ya wilo li mehan piçekî qernebiharê min. Piçekî bî. Anne Esme passt perfekt zu Do do dest razê ne û wallah erê xweş bû bi rastî jî destê te sax bê. Erê wallah. Mein Esme. Meryem sagt nochmal, dass alle liken sollen. Sag, die sollen alle liken. Yo no ya wala ez artiq hewl dibêjim ya. Yê layik kir mala wî ava yê layik nekir jî canê we sax bê û hîç nesorna. Tiştek nabê. Ich probier mal mein Esme. Brot. Boah. Anne dirêjiya dengê min kî? Ka bêje. Ka nêna min re neştexile ştexeyî me. Carê wilo digot Xwedê ya carê tê bîra me em zarok û em welêt jev dixeyidîn. Çiqa xweş bû aslında. Yanî em jev dixeyidîn yek car wilo me mêla hev dikir me wilo şika hev çi xweş bû ya erê Xwedê. Niha dinya hemû ketiye ser telefona de. Ne zarokîtî maya, ne hevaltî maya, ne ştexalî maya, ne sohbet maya, ne çîrok mana, ne tiştek nemaya. Hemû tişt ketiye ser telefonê de. Nema însan li hevdû dirûnihê du deqa jî bi hevdû re naştexilê. Ha dirûnihin jî her keskê telefonêya bi wa re ne. Înan kî ha halê çavêya telefonê de ye. Yanî êjû ka heyata wilo bi rastî yanî ka bêmamê çilo kin mesela cana ji xwe re difikirim ez dibêjim nevîkê nevîkê me nema kultura me zanin yanî wê winda bê çê nizanin yanî em dîsa piçekî kultura xwe zanin tê bîra me em tê nizmên ema mesela nevî zarokê zarokê me eceba yê çilo mezin bin yanî ka bifikirin hûn hîç hîç fikirîne hûn li va tişta. Ji ber wilo bi rastî heft xwezîka min bûyî ku herê wî serî dinyayê kultura xwe û û tiştê xwe yî berê şanî zarokê xwe jî dê ji zarokê xwe re jî bêjê deqina ew jî rokekê werê mey a zarok bûm ji welêt derketime eme tê bîra min diya min çi çêdikir çi çi ez îro weke diya xwe wa tişta çêdikim yanî ez qista wa tişta dikim îro mesela. Ema ji ber ku însan in jê hene bi Xwedê hîç va tişta yanî ew bi xwe forsa wa. Însan in hene di emrê diyan de ne înan in hatine vê Avrupa ne ku tenê li Avrupa li her derî jî. Ya forska wa cana difikirê me dibê eciba zarokê wa çilo ne. Beispiel. Çiqa nefsmezin in Çiqa yanî ez tiştekî nabêjim ya înankî. Artix ji ber ku ho çi dibêjê henekê xwe yanî sankî bi min. Weke ku sankî em gêrî mana. Înankî min hîç gêrî nemana. Em yê pêş ketî em in. Ho ji aqilê xwe ve min ho min ho min ho pêş Wir kevê. danken dir für deine Unterstützung, also ich kann deinen Namen immer noch nicht aussprechen, dass du die ganze Zeit sagst, alle liken, vielen lieben Dank, wir küssen dein Auge, wir küssen dein Herz. Das wissen wir sehr zu schätzen. Ser çava erê wele gelek gelek spas siheta we xweş. Çiqa birinca me li bo li bo çêbû. Maşallah. Cizre'den selamlar abla. Kuda? Cizre, Ciz, was? Cizre'den. Cizre. Ji Cizîra Bota ser çava û ser sera gelek gelek spas rehmet dê bavê we. Anê Erê wele. şapona. Erê erê nema nema ber xwe berdê birinca me. Anê bêje Jürgen, ich bin deine Tante Jamila. Was? Was? Bêje çi? Ka nêrde Seid ihr bei YouTube auch live? Ja, ja, genau, wir sind bei YouTube auch Ez live. nabînim bi Xwedê. Erê wela ya ez dixwazim guhê min li YouTube bê ne li TikTokê bê bi Xwedê. Anne, wir zeigen mal mal unser Essen. Ka saygin ka. Ev goştê me ye. Wow. Xêr înşellah. Û ev jî birinca me ye. Me îro bîşt goşt û birinc rihê umut goşt û birincê de. Ya û gotiye mesela tu navê çi ye yekî Alman bane ka tî ji ku goşt û birincê xwe vay ji ku. Em Kurd çi şanslî ne bi Xwedê ku em Kurd hatine dinyayê. Maşallah. Çi xweş e yanî. Nicht nur wir Kurden machen leckeres Essen. Xwedê yê Kurd in maxin welek. Yanî erê xwarinê wayekî jî gelekî. Till, Türken und Araber auch. Ya ya tî bi rastî xwarinê xwarinê rixê ereba jî me gelek cara di vîdeoyê xwe de Anne, çêkirina. die sagt, wenn ihr nach Bielefeld kommt, kommt bitte zu uns. İnşallah Wer bist du denn? Wo wohnst du denn genau in Bielefeld? In welchem Stadtteil? Ya berê sürekli li Bielefeld bûm. Ich war vorher immer in Bielefeld, aber jetzt komme ich Wir haben nicht. unsere halbe Familie wohnt in Bielefeld. Ja, meine Schwester, Bruder, Onkel, Tante, alle da. Dankeschön, Latino Ajab, vielen lieben Dank. Roj baş Delima. Delina ser çava û ser sera. Wir sehen viele gucken unsere Videos, aber folgen uns nicht, Erê abonnieren uns Xwedê nicht. rastî jî wilo ye. Jeder, der noch nicht gefolgt hat, folgt uns bitte. Auch an jeden, abonniert uns. Abonniert uns, folgt uns bei TikTok, Instagram und YouTube vor allem. Roj baş, Êvar baş, ne, Şev baş eher gesagt. Also bitte abonniert uns bei YouTube, Meryem und Umuts Küche, bei Instagram folgen Meryem und Umut. Und ja. Ich mache jetzt noch einen schnellen Salat. Und ich mache den Reis, ich mache fertig aus. Ah ne, das hier ist auch fertig. Erê erê bas e wela hemû tiştê me temam bû. Me hemû tiştê xwe Sie hat xilas drei kir. Kinder. Erê bi Xwedê me hemû tiştê xwe xilas kir. Xem nîne tiştek nîne. Oh, also Em ê Luke havê Banner, ama em çima te ev da xistine vir em fêhm nekin. Gece kommt bitte zu uns. Wer bist İnşallah. du denn? Xwe bide naskirin û bêje tu kî. İnşallah em va nêzîka we nebî li feltê û İnşallah elhemd were were ji me re yaska. Heke tu yekî nas bê û kurd bê em ê ser çava. Erê ya wele ku em çine bî li feltê bi rastî gelek qis dixwazin yanî me bibînin û ez zanim li bî li feltê gelek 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 li me dimeyzênin. Saeta we xweş rebî ji vê dê heta bi nava birak vê dê Zene. Zenê birak vê dê Yan Platz. Yan Platz em em silav û rêz ji we ta ji wa qadira re. Erê Fuadê. Yanî em artix ez bela zanin jî. Her fortê jî gelekî ji min re yas dikin saeta xweş. El her fortê heta du heyva me Ich war neulich in Bielefeld bei meiner Tante und so, da haben mich auch sehr viele erkannt. Grüße nach Bielefeld. Erê wela ser Danke çava an jeden. ser sera û rehme li dê bavê we tev de rebî. Gelekî spas. Ich mache noch einen schnellen Salat. Ich liebe so einen Salat dazu. Ez jî wilo me ya got Abla gelekî. nerelisin çok konuş kansın. Canim benim ben em ji gundên Sêbînê ne. Nusaybînin güzel bir köyündeniz. Erê wela. İşte gotilo topikî hûr dike kêfa nayê jê. Ja, ist nicht mein Problem. Das ist aber ja, das ist nicht Ist deine nicht meine Problem, aber ja. Ist oder ist nicht. Nicht mein Problem. Huwa me wilo nabêje diya xwe. Ja doch. Est oder du est nicht. Ich muss Ja. genauso das essen, was du kochst. Ja. Oder? Hm? Oder? Çi ye? Çi çi ye? İnsan dibêje ya dê ka tu çilo hijê dikê zê wilo çêkim. Oh. Ya. Ich wohne mit meinem Mann und unserer Tochter. Ja, ähm, in welchem Stadtteil wohnst du denn in Bielefeld? Ähm, Umut ev çi bedoytin dikî? Eva ewa baniye cem ya sor ya schwarz. Das ist die Zeit, in der wir live sind. Wie lange wir live sind. Wir sind schon anderthalb Stunden live. Das ist nicht eineinhalb Stunden. Ja, doch. 94 Minuten. Ha. Ah so, erê erê rast e wela xebera te ye. Tu kurkekî bi aqilî maşallah guhê te dilebtin. Okay. Ya carê wilo digotin. Digo kuro guhê wî dilextin. Yani digon gî jîrkî biaqila. Bêjê jetzt sagst du wieder bêhna şîr ji devê wî. Yani bêhna şîr e ji ber guhê tu zarokî biçekî. Zarok im. Û geh tu dibê zarok im, geh tu dibê zîxtiyar im, geh tu dibê yani. Wann, ab wann bin ich erwachsen für dich? Navê helbesteke min wilo heye îro ez îro vê ceyê xtiyar im, hestû tarihin ez nalim, tama min nema ez sar im, ji keç û kuran re îro bar im. Helbesteke min wilo heye te fêm kir min niha çi got? Fêm nekir. Dibêje ez îro vê ceyê xtiyar im, hestû tarihin ez nalim, tama min nema ez sar im, îro ji keç û kuran re bar im. Çiqa min rastî got? Ne min ne rastî gotiye Xwedêkî. Min ne rastî gotiye. Umut du hast voll Respekt vor deiner Mutter, das finde ich voll cool und stabil von dir, Dankeschön. Gelekî spas erê wela Umut kurikekî baş e yanî. Carikna min diqeherênê carikna min diqeherênê lê dîsa jî xem nîne hê hê gê gê gênc ez lê nagirim. Tu jî min diqeherênî. Erê yanî. Wala ez te ez te biqeherênim ez ez te ne boş diqeherênim. Ez qenciya te dibêjime da tu bielmê. Erê te ema wilo bêje. Ema wilo ya. Yani. Ya ne wilo ya. Wî kerêm qersiyê kerêm qersiyê swar dibê xwe dijê razî bê. Yani em camê re derdikevin rebenê. Nein sind wir nicht fehm nekir Umut. Belê min fêm kir. Yanî Xwedê kesekî nexê berdestaya ema înanên ev heya milo bûa. Meyzê dibê îro ez ji keç û kura re bar im. Yanî Rebbê me kesekî bi xêra zarokan ho bîle min ho nekê. Xwedê Teala me bi xêra zarokê me bîle nekê û Xwedê Teala kesekî nexê berdesta ji dest û piya neyêxê Rebbî. Rebê Rebbê min saliq û saetê bidê me tevda. Amîn. Û amîn ya Reb. Erê wela hema bi rastî dinya wilo bûye yanî çekî artiq min ho ji keç û kurê xwe re bîle bare yanî. İyi akşamlar Çiçek ser çava. Çiçek adın ne güzel keçê maşallah. Çiçekê. So. Umut ji xwe re rokê. Ich zeige euch mal mein Reis. Libo libo çêbû bi xwedî heyat çêbû. Destê te sax bê Ich Rabbî. liebe Basmati Reis. Der passt wirklich zu No no allem. xweş çêbû wela saeta te xweş gelekî spas. Ähm, Ha. No no. İyi akşamlar. İyi akşamlar Menüde canım. ne var? Êvara we bi xêr. Carê wilo digotin. Menü tavuk Menüde var. tavuk pirinç var. Tavuk Aynen. pirinç var Xwedê. Umut tavuk pi ama yarın yarın yine live'a gireceğiz. Çok güzel bir şey yapacağım ya. Türkçe neydi adı? Keş, keşkek değil ya. Neydi ya? Schaut euch mal an, wie fluffig mein Reis geworden ist. Mayıs mizani bu jî niha nayê bîra me yê de. Dur aklıma getireyim. Yoksa tu kurmancî. Schaut euch mal bitte mein Reis an. Erê wela raysa tam bê qisûr e bi Xwedê maşallah. Destê te sax bê û Unser Fleisch. Ha yarma çorbasını yarın yapacağım doğru. Ha xêr e xêr e. Şey de yaptık ya hurmayla tatlı yaptım ama tabii ben ilk açtığımda yaptım. Siz belki çoğunuz sonradan girdiniz belki hûn gelek pişt re ketine canlı yayına me we nedît ama em ev jî canlı yayınê de ji pêl we ve çêkirin. Çiqa xweş çêbûn ya. Xurme û gîzin heyat çêbûn erê bi Xwedê. Me heta me hindik çêkirin ha em got em piştî şîvê bixwin. Yani ich habe so kleine, ich mache morgen auch paar, weil ich habe heute nur probiert. Gel hê çêbû. Wî birinca te kelê feqîro dehan nîne tiştek nabê zaten ez hiş kelê dikim xwedî. Ya. Ganz wichtig bei Salat Sumak. Ganim çorbası mı? Ganim hiç duymadım ya. İlk defa duyuyorum. Êvara we bi xêr, şev baş. Ya carê aslında berê ne digot şev baş, digot êvara we bi xêr. Ne wilo digotin, digot êvara we bi xêr. Umudo. Carê wilo digotin li welêt. Ama niha me kiriye Am ê. ne welêt in, Am- wir sind in Deutschland. Ya ya em ne em Deutschland in ama guhê me li welêt e yanî. Ya Ya yê qalbê te, me ama li ne yê cem me. welêt e. Deutschland ist meine Heimat. Dibê xebero Deutschland meine Heimat ewî dibêjê wela. Wenn ich in Heimat gehe, bin ich Deutsch, wenn ich hier bin, bin ich Kurde, Türke, keine Ahnung was. Ser çava canê ser sera te mesajî ji me re yaz kiribûn saet xweş hebî. Gelekî spas. Umut meint Mutter sagen auch immer nicht recht. Aber ich glaube carê ciya me xeber digot ya. Digo digo go ho zaroka xwe berê zaroka xwe bidê çîtka reş gerek nebêne. Niza asne çîtka reş tê çi manê ema demekî yanî asne vurgu dikir yanî digo yanî min ho zaroka xwe bişiyênê ku dê jî nego ji neqenciya wî ya. Ha belkî ew tişt neqenc jî bê ema wê kêlikê diya te nego ji neqencî te dişiyênê wê dê. Helbet tiştek heye kî te dişiyênê wir. Em pev re diştexilin dengê me li hevdû divegerê. Ya. Ya. Ich weiß nicht, was Dî bay de camiya în pev re çênabin yan ew yan ev. Bence em ê sibe ji ya YouTube vekin da elmê we tê hebê. Zeit çi dibêjî? Also ich weiß es nicht. Min got yanî berê ciya min digot got min ho zaroka xwe berê zaroka xwe bidê çîtka reşî gerek zaroka min ho nebêne. Yani aslında buna vurgu yapılıyordu diyor. Yani ki insan çocuğunu nereye gönderse ne yaptırsa onun iyiliği içindir. Yani digot min ho zaroka xwe berê wê bidê çîtka reşî gerek nebêne û herê. Wo ist Granatapfelsirup? Oh, ew me bi xwarinê ve. Guhê wî li wir e, xwarinê û guhê min li we ye. Wir, wir können nicht die ganze über Heimat, Meimat reden, das geht nicht. Wir müssen wir kochen. Wo ist Granatapfelsirup? Li banî me zêd bakê te dibê roj baş. Meine Güte, ja. Dibêje êva vî li deine Salat zêd. Sofort. Ya Rabbî ya Îlahî. Tiştê go kê tiştê go ne li hesabê wî bin xwe kûl ku xaşo maşo dikê. Na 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 xwe xaşo maşo. Belê belê bi xwedê tiştê go ne ne li tişka te bin tu xwe xaşko maşo dikê û tiştê go li tişka te bin heft cara dipirsê dibê te go çi te go çi te go çi. Yani. Meryem abla nasılsın? Teşekkür ederim canım. Die fragen alle wie es dir geht, aber nicht wie es mir geht. Ka pirsa wî jî bikin cana. Û dilê xwe digrê wî. Dilê xwe digrê çekî behsa min jî bikin. Erê raşanî wa de. Salat, Hähnchen, Basmati Reis. Ya. Me yê got TikTokê da mê sibihî jî kevine canlı yayına YouTube da. Dîse wilo em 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 dereng nakevinê sibe. İnşallah lo dorê saet yek yek û nîvê Almanya. Yanî saet en fazla di do em ê kevinê. Em îro dereng ketinê da. İnşallah. Û ka meyzênin heta siba inşallah. Ku Xwedê bê herê. Taqene hûn zanibin. Dibêje bu îş Umut'a göre değil xaltîkê dibêje. Yani? Bêje ev îş ne li gora wî ye. Çima? Rast e. Belê ev îş gora min e. Bêhnteng e. Erê. Kêfa em nayê ji însanê bêhnteng re ya. Ez bêhnteng im. A bi Xwedê. Ê tu wilo. A me wela wilo ye wî. Ez ya te mes te nas dikim law. Erê tamam tu wilo. Zlapta te zanim. Bêje alışverişteyim canım. Teşekkür ederim Gülşen abla. Allah razı olsun. Çok çok sağ ol canım. Û kolay gelsin sana da. Erê wela Gülşen Ford Plaçê jî qenala wê heye. Bi rastî jî herne ser qenala wê jî ew jî çiqa tiştê wê xweş hene wela bi rastî jî. Sehr sehr gut. Erê wela desteka xwe hîç ji me qut nakê saetayê xweş re bî. Dankeschön an jeden der mir guten Appetit wünscht. Erê wela saeta we tev de xweş rehme li dê û bavê we. Em ê vêca girin basa. Em ê sibe îşela zû kevinê de û em ê ji we re gena û bêjin ka em ê çikin sibe û em ê çilokin. Temam û em dixwazin xwedêkî hûn hê bêhtir werine werine caniyayîna me ye YouTube. TikTok xwe bi rastî jî TikTok çîno dilê xwe negirin ne ji ber tiştekî ama xwedêkî sibihî gelek werine caniyayîna me ye YouTube. Em dixwazin di wir de bêhtir qenala me mezin bibê û bêhtir gelek di vir de hûn li me meyzênin. Erê wela. Û qisûreke me jî hebê efû bikin Xwedêkî. Cana em ho hey ji xwe namênê, em ho li ber qemeraya û em ho nizanê cana. Em mala xwe ne ji ber got bikê û nekê cana qisûr dikevine tişta da. Ew ne got em bi hemd û hişê xwe wilo dikin. Cana bê hemd jî em ho qisûr nadikê. Û xwedêkê qisûra me nemeyzênin û ha gelek jî wil ku li qisûr kêm negerin ne bê ha niza meyrem te ha lo kiribû te ha lo gotibû ne ji ber tiştekî ye carna weke min gotî qisûr dikeve tişta de yanî erê wela û saeta û xweş re bî yê serê wa ji me birî wê li me meyzênî yê nebirî jî ev qa qenal hene bila ji xwe re herine ser wa û li wa meyzênin û kes tiştek ne bi zorê ye vê heyamê ne wilo Umut yanî. Das stimmt, ja. Tiştek ne bi zorê ye ya kêfa min jî mesele ji her kesî re nayê. Înanin mesela qenal le min e belirlî hene. El wa dimeyzênim û esla ziyê vayê dî nam ha têne pêşiya min cana got halo pê lê dikim. Ha cana wilo tişt newa ez bê deqe na belê ez bê de ji ber îbretlikê ez deqekê li wa dimeyzênim ama ez layik nakim û bi xwedî ez abone jî nabim. Wir grüßen deine Mutter Latino Acar. Grüß mal seine Mama. Kî ye? Von Sultan Acar. Sultan ser çava, ser sera gelek silavê min li diya xwe ka, rehme li dê û bavê wê û bêxaltîkê ji destê te maç dikim û ser çava û ser sera rebî. Temam di heydê bi xatirê we bimêne di xêr û xweşiyê de û rehme li dê û bavê we û gelek gelek sipas û îşşallah sibihî jî em ê caniyayînê di youtube qenala xwe de vekin xwedêkî sibe saet duê Elmanya dîsa jî em ê kevnê de ku hûn bixwazin wextê we hebê hûn jî ji xwe re bi me re bikevnê û hûn li me bihisênin ka em ê çi kin em ê çi bêjin em ê çi xwarinê çêkin û heydê bi xatirê we emanetê Xwedê bin Xwedê bi we re bê. Temam de bigire yadî. Danke an jeden, schönen Abend wünschen wir euch.